Eşîretan. Ka digo ê hanê ez û ne kesî din ê. Kesek dengê xwe nake li eno kes tune. Kes li Xwedê Teala nikane vegerînê. Xwedê Teala dibê kanê ew însanê zehmetî însanek çi emel kirî gor emelê te kê te ra hesab bibê. Xerabî li dinyayê bike, nerindî bike. Elhamdulillahî Rabbil alemîn we sallallahu ala seyyidina Muhammedin we ala alîhî we sahbîhî ecmaîn. Gelê misilmanan rê qiyametê. Çi tê de çêbibê? Kî şehdelixî ser me bidê? Çi Pêxember eleyhî selatu we selam ser şûr kirî? Xwedê Teala çi di Quranê de dibêje, kîjan însanan ji qebrê xwe pêşî giyan derdikeve? Em va hedîsana bibîsin gelê misilmanan û va kelamê Xwedê Teala bibîsin. Lê qiyametê roka wiqase çetin e. Wiqase çetin e lazim însan xwe ji wê rê re hazir ke, emelê salih bike, pê ew roya qolayî ser re derbas be gelê misilman. Xwedê Teala dibêje, Wextê ku Îsrafîl dengê yekê derdixe di bûq re ban dike, lê dixe, dibê 40 erd dihe li erdê dinyayê gişkî dimirin. Kes namîne. Nefxê di diyan derbê di diyan ku tê de ban dike gîr radibin ez ser xwe. Kê ji qebrê derkevin. Ewel însan ji qebrê xwe derkeve Pêxember eleyhî selatu weselam dibê ez im, Resûlullah sallallahu eleyhî weselem. Dibê melaîkê mezin tên dibê ya dunya eyne qebru Muhammed sallallahu eleyhî weselem. Dinyayê li eno duz bî tiştek nemayê ka qebrê Hebîbê Xwedê Teala Muhammed eleyhî selatu weselam. Dibê nûrek ji erdê re derkeve heta ezmên. Dibê ew melaîkana darin li dor wê qebrê kom dibin dê va qebra Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Pêxember aleyhi selatu ve selam ji qebrê xwe derdikeve. Herê ser rê xwe dadweşînê. Dibê ya Cibrîl va çi ro ye? Dibê innehu yewmul qiyame ya Muhammed aleyhi selatu ve selam. Va riya qiyametê, riya hesêbe ya Muhammed aleyhi selatu ve selam. Riya ino ku însan gotê da poşman bê, poşmanê te nehf nake, fayde nake. Te dersek li dinyayê girt girt, te emelê salih girt girt, te kir te ji xwe re kir, te xerabî kir te ji xwe re kir. Dibê innehu yewmul qiyame yewmul hesreti wen nedameh. Riya ku însanî ku emelê xerab kirî, riya însanî ku şorê xerab kirî, riya însanî ku fi'lê xerab kirî ku poşman bê poşmanê xwe jî fayda xwe tune. Riya çandiniya xwe rakî. Rê qiyametê te çi çandî ke wê rê rakîye. Te li dinyayê çi çandî ke rê qiyametê rakî mewsima xwe. Heger te xêr ra kirî tê xêrê bibînî ku heger te xerabî kirî tê cezayê xwe bibînî gelê misilmanan. Rê qiyametê Xwedê Teala dibî El yewme tujza kullu nefsin bima kesebet la zulmel yewm innallaha serî'ul hîsab. Haşa Xwedê Teala dibî zulm tune. Hîro her nefsek, însanek çi emel kirî gor emelê te kê te ra hesab bibê. Xerabî li dinyayê bike, nerindî bike, çitkî bike, hîro tî serbest î, le'no hesab tune, ceza tune. Ema ku tu çûyî huzûrê Xwedê Teala tê cezayê xwe bibînî. Wer bêje bê Xwedê Teala tune. Bê ma kê cinet û cehenime dîye? Bê ma kê bi çavê xwe dîye? Bêje, bes rê qiyametê were wê Xwedê Teala bi wa çavê te tî bibînîye. Tî wê rê poşman bibî, poşmanê te jî fayde nake gelê misilmanan. Pêxember eleyhî selatu weselam dibêje, Xwedê Teala li erd û ezmîn bînî kitabekê tînê hevdi. Ew dike destî xwe, dibê ez ez malikê vê her tiştî me. Ez malik im, gî bi dest min e va gî ê min e. Ez cebbar im, ez ê hanî her tiştî pê kanim. Kanî? Başkanê dinyayê. Ka xwedî eşîretan, ka digo ê hanî ez û ne kesî din ê. Kesek dengê xwe nake li eno kes tune. Kes li Xwedê Teala nikane vegerînê. Xwedê Teala dibê kanî ew însanê li dinyayê digo ez û ne kesî din ê. Kanî reîs, kanî başkan, kanî filan, kanî fiyan, kanî xwedî erdan, milkan. Ez malikê her tiştî me. Her tiştî bi dest min e. Dibê li xwe vegerînê, dibê ez Xwedê Wahîdul Qehhar, ez ê hanî tenê bibînim û kes xeyrî min nabîne. Va Xwedê Teala ne gelê misilmanan. Hîro riya hesêb e û rê cezayê tê cezayê xwe bidî, ku te xerabî kirî kê xerabî bibînî, ne rindî kirî tê bibînî cezayê xwe, te rindî jî kirî tê cezayê xwe bibînî gelê misilmanan. Xwedê Teala divê bi wan re bêje Qul ya Muhammed sallallahu aleyhi we sellem. Qul ey ya Muhammed aleyhi salatu we selam wan re bêje Qul innel ewwelîne wel axirîn lemecmû'ûne ila mîqatî yewmin me'lûm. Wan re bêje roke ku Xwedê Teala bixwaze kê wê rê qiyametê rake. Wê rê ewê ku ewwelîn wel axirîn, ji ewwelî dinyayê de kê xelq kir Xwedê Teala heta talî yek ke gi topine li cem Xwedê Teala kê hesîb bibînine gelê misilman. Pir însan înkar dikin, pir însan çoran dikin bes rê qiyametê ku cezayê bibînin, ku cinetê û cehenemê bibînin we cezayê bibînin we cezayê ku înkarkirinê xwe jî bibîne gelê misilman. Hîro bin Elî bin Ebî Talib got, Hîro emel e bê hesab e. Qarşî wî tu tiştekî nasnî. Ema li axretê kê cezayê te te dê qarşî emelî te. Ema li dinyayê ceza tune, li axretê ceza heye, li axretê emel tune gelê misilmanan. Divê ez vegerime dinyayê, emelekî salih bikim, ya Rebî ez poşman bûm, min înkar dikir, min tiştek dikir, ez vegerim xwe çê bikim, vegera te li dinyayê tune gelê misilman. Lê qiyametê tiştekî veşartî namîne. Yewmeîzîn tu'radûn, Xwedê Teala were werine huzûrî min e, la texfa minkum xafîye, tiştekî veşartî namîne, her tiştî em kê derxine gelê misilman. Rî qiyametê ew rî qiyametê Xwedê Teala dibî zarî çik porî xwe gewr dibin. Rê qiyametê dibî hesabî wê rê bikin, ji wê rê bitirsin. Ew roka wiqasa şiddetlî ye, wiqasa bi tirs e. Zarî çik porî xwe gewr dibin. Dê zarê xwe dimijinê çetkê, însan dibînê serxweşan dibin. Wextê musîbet û belak tê ye. Wextê ku erd hiziya li dinyayê, milet dibînê kerregêja li hev qelibiya. Va hînî tiştekî çûk e. Hewlê rê qiyametê, ezametê rê qiyametê ji wanî pir e. Ku va heft nuqta tiştek bû, ê î dinyayê û axretê dibe sed bê. Ferdî însanan nabîne li rû erdê. Mecalê nade û zemîn nade, wextê nade te tu bifikirî kê çi bikiye. Leno va emrê emrê Xwedê Teala li gelê misilmanan. Rê qiyametê edaleteke ser re tune. Dibe niha li dinyayê edl tune. Însanî mezlûm zilm lê bê heqî wî hatî xwarine. Yek hakim e, qadî ye, hêleke digre hêleke berde em haşa Xwedê Teala wergah tune hêlê kesî nagre. Femen ye'mel mithqale zerretin xeyren yerah wemen ye'mel mithqale zerretin şerren yerah. Qas qasî mithqalî zerre xêre bikî tê xêre bînî, te rê xerab bikirî tê cezayê xwe bînî gelê misilman. Xwedê Teala rê qiyametê dibêje, Wela yezlimu rabbuke eheda. Xwedê Teala zilmê li kesî nake haşa Xwedê Teala. Lê qiyametê esl û neseb tune ne. Li dinyayê dibê kurê filên e, kurê bîvên e, va malê vê ye, va milkê vê ye û dikişîne şemşaqan jê re dike filan dike, dibe derbas dike, ema li cem Xwedê Teala haşa werga tune. Her kesek gor emelî xwe, tiştek te xelas nake illa emelî te gelê misilman. Kurê kêrbî bibe ku emelê tê xerabî tu naflitî, kurê kêrbî bibe ku emelê tê çêbû tî biflitî gelê misilman. Lê qiyametê gelê misilmanan divê melaîkak ban dike. Dê ban dike werin kê zilmek li te kirî were hîro heqê xwe bistîne. Zilm li kê bê were heqê xwe jî îhanî zilm li te kirî heqê xwe bistîne. Divê we çaxê pêxember aleyhî selatu weselam divê însan dixwaze heqekî îsên li bavê îsên hebe. Li dî îsên hebe, li pirî îsên hebe, li zarê îsên hebe. Wiqasa pê xelas be gelê misilmanan. Di qiyametê şehdê mezin Xwedê Teala ne. Ve kefa bîllahî şehîda. Şehdê li ser te Xwedê Teala ne. Şe'dê li ser te melaîkê li ser pî te ne gî ya zimîş dikin. Rif jê navê. Şe'dê li ser te ku Xwedê Teala di Qur'anê dibêje destê te û nigê te û çavê te û her derê te kê şe'de nixê ser te bidine gelê misilman rif nabê. Sehabiyekî dibêje roke em cem pêxember aleyhî selatu weselam û me dît pêxember keniya. Got min got ya Resûlallah tu çi dikenî? Got subhanallah mewqifek kêr vê qiyametê bibe ye. Ebdek tê huzûrî Xwedê Teala. Xwedê emelê wî gîr ramayê kir ya Rebî ez vî tiştê qebûl nakim. Şehdelixê kesî qebûl nakim. Dibê tu şehdelixê çi qebûl dikî? Dibê nefsê min bira ser min şehde bê. Xwedê Teala dibê de zimano ker be de destno şorê bikin. Çavno şorê bikin. Cano gî şorê bikin. Dibê gişkî şorê dikin. Gotalê ziman pê dikeve. Dibê min sebî xatirî we va kara gî kir. Şehwetê xwe, filanê xwe, dinyayê xwe. Ez sebî xatirî we bûm. Hûn jî îro şehdelixê ser min didine. Dibê qaskiya min va tiştê xerab nekira, qaskiya nerindî nekira, qaskiya rindî bikira. Rê qiyametê heta erdê ku tu li ser dimeşî kê tu ser şehdelixê ji te re bikî. Te kuda çi zikrî Xwedê Teala li ser kirî, te gune li ser kirî, kê ser te şehde bê gelê misilmanê yewmeîzin tuheddîsu exbareha rê qiyametê kê erd giş û rê bikê, te çi xerabî li ser kirî bêje, te çi rindî kirî kê bêje gelê misilmanan. Dê Pêxember eleyhî selatu weselam got, Etedrûne hûn zan çi me'e tuheddîsu exbarha me'nê vê ayetê? Got, Na ya Resûlallah, got însên çi rindî li ser erdê kiribe kê erd jî bikêlime û çi xerabî kirî jî kê bikêlime bi Xwedê Teala re bêje, bi wî însanî re bêje, te filan rê de çûyî te xerabî kir, te li filan derê va xerabiya kir, te filan derê va nerindiya kir. Fe Xwedê Teala me bike însanê salih, ewî însanê xwe ji rê qiyametê re hazir dikin, Xwedê Teala me fedîkar dernexe wê rê. Xwedê Teala me fedîkar dernexe wê rê. Eşîretan ka digo ê hanê ez û ne kesî din ê. Kesek dengê xwe nake le'enno kes tune. Kes li Xwedê Teala nikane vegerîne. Xwedê Teala nikane ew însanê însanek çi emel kirî gor emelê te kê te ra hesab bibe. Xerabî li dinyayê bike, nerindî bike. Elhamdulillahî Rabbil alemîn we sallallahu. Ala Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê misilmanan rê qiyametê. Çi tê da çênbê? Kî şe'delixê ser me bidê? Çi Pêxember eleyhî selatu ve selam ser şor kirî? Xwedê Teala çi di Qur'anê de dibêje? Kîjan însanan ji qebrê xwe pêşî giyan derdikeve? Em va hedîsana bibîsin gelê misilmanan û va kelamê Xwedê Teala bibîsin. Lê qiyametê roka wiqasa çetin e. Wiqasa çetin e lazim însan xwe ji wê rê re hazir ke. Emelê salih bike. Pê ew roya qolayî ser ra derbas be gelê misilman. Xwedê Teala dibêje, Wextê ku Îsrafîl dengî yekê derdixe di bûq ra ban dike, lê dixe, dibê 40 erd dihe li erdê dinyayê gişkî dimirin. Kes namîne. Nefxî di diyan derbî di diyan ku tî re ban dike gîr radibin ez ser xwe. Kê ji qebrê derkevin. Ewel însan ji qebrê xwe derkeve Pêxember eleyhî selatu weselam dibê ez im, Resûlullah sallallahu eleyhî weselem. Dibê melaîkê mezin tên dibê ya dunya eyne qebru Muhammed sallallahu eleyhî weselem. Dinyayê, le'enû duz bî tiştek nemayê ka qebrê Hebîbê Xwedê Teala Muhammed eleyhî selatu weselam. Dibê nûrek ji erdê re derkeve heta ezmên. Dibê ew melaîkana darin li dor wê qebrê kom dibin dê va qebra Muhammed sallallahu eleyhî weselem. Pêxember eleyhî selatu weselam ji qebrê xwe derkeve. Herrê ser rê xwe dadweşînê. Dibî ya Cibrîl va çi ro ye? Dibî innehu yewmul qiyame ya Muhammed eleyhî selatu weselam. Va riya qiyametê, riya hesêbe ya Muhammed eleyhî selatu weselam. Riya ino ku însan gotê da poşman bê, poşmanê te nehf nake, fayde nake. Te dersek li dinyayê girt girt. Te emelê salih girt girt. Te kir te ji xwe re kir, te xerabî kir te ji xwe re kir. Dibê innehu yewmul qiyame yewmul hesreti wen nedameh. Riya ku însanê ku emelê xerab kirî, riya însanê ku şorê xerab kirî, riya însanê ku fi'lê xerab kirî ku poşmamê poşmanê xwe jî fayda xwe tune. Riya çandiniya xwe rakî. Rê qiyametê te çi çandî ke wê rê rakîye. Te li dinyayê çi çandî ke rê qiyametê rakî mewsima xwe. Heger te xîr ra kirî tî xîrê bînî ku heger te xerabî kirî tî cezayê xwe bînî gelê misilmanan. Rê qiyametê Xwedê Teala dibî El yewme tujza kullu nefsin bima kesebet la zulmel yewm innallaha serî'ul hîsab. Haşa Xwedê Teala dibê zilm tune. Hîro her nefsek, însanek çi emel kirî gor emelê te kete ra hesab bibê. Xerabî li dinyayê bike, nerindî bike, çitkî bike. Hîro tî serbest î, le'no hesab tune, ceza tune. Ema ku tu çûyî huzûrê Xwedê Teala tê cezayê xwe bibînî. Wer bêje bê Xwedê Teala tune. Bê ma kê cinet û cehenime dîye? Bê ma kê bi çavê xwe dîye? Bêje, bes rê qiyametê were wê Xwedê Teala bi wa çavê te tî bibînîye. Tî wê rê poşman bibî, poşmanê te jî fayde nake gelê misilmanan. Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Xwedê Teala li erd û ezmîn bînî kitabekê tînê hevdi. Ew dike destî xwe, dibê ez ez malikê vê her tiştî me. Ez malik im, gî bi dest min e va gî ê min e. Ez cebbar im, ez ê hanî her tiştî pê kanim. Kanî? Başkanê dinyayê. Ka xwedî eşîretan, ka digo ê hanî ez û ne kesî din ê. Kesek dengê xwe nake le'enno kes tune. Kes li Xwedê Teala nikane vegerînê. Xwedê Teala kanî ew însanê li dinyayê digo ez û ne kesî din ê. Kanî reîs, kanî başkan, kanî filan, kanî fiyan, kanî xwedî erdan, milkan. Ez malikê her tiştî me. Her tiştî bi dest min e. Dibê li xwe vegerînê, dibê ez xwedî wahîdul qehhar, ez ê hanî tenê bibînim û kes xeyrî min nabîne. Va Xwedê Teala ne gelê misilmana. Hîro riya hesêb e û rê cezayê tê cezayê xwe bidî ku te xerabî kirî kê xerabî bibînî, ne rindî kirî tê bibînî cezayê xwe, te rindî jî kirî tê cezayê xwe bibînî gelê misilmana. Xwedê Teala dibî bi wan re bêje Qul ya Muhammed sallallahu aleyhi we sellem. Qul ey ya Muhammed aleyhi selatu we selam wan re bêje, Qul innel ewwelîne wel axirîn lemecmû'ûne îla mîqatî yewmin me'lûm. Wan re bêje, Roke ku Xwedê Teala bixwaze kê wê rê qiyametê rake. Wê rê ew ê ku ewwelîn wel axirîn ji ewwelî dinyayê de kê xelq kir Xwedê Teala heta talî yek ke gî top bine li cem Xwedê Teala kê hesîb bîbînine gelê misilman. Pir însan înkar dikin, pir însan şoran dikin bes rê qiyametê ku cezayê bîbinin, ku cinetê û cehenemê bîbinin we cezayê bîbinin we cezayê ku înkarkirinê xwe jî bîbine gelê misilman. Hîro bin Elî bin Ebî Talib got, Hîro emel e bê hesab e. Qarşî wî tu tiştekî nasnî. Ema li axretê tê cezayê te te dê qarşî emelî te. Ema li dinyayê ceza tune, li axretê ceza heye, li axretê emel tune gelê misilmanan. Divê ez vegerime dinyayê, emelekî salih bikim, ya Rebî ez poşman bûm, min înkar dikir, min tiştek dikir, ez vegerim xwe çê bikim, vegera te li dinyayê tune gelê misilmanan. Lê qiyametê tiştekî veşartî namîne. Yewmeîzîn tu'radûn, Xwedê Teala dibêje werine huzûrî min e, la texfa minkum xafîye, tiştekî veşartî namîne, her tiştî em kê derxine gelê misilmanan. Rê qiyametê ew rê qiyametê Xwedê Teala dibî zarî çik porî xwe gewr dibin. Rê qiyametê divê hesabî wê rê bikin, ji wê rê bitirsin. Ew roka wiqasa şidetlî ye, wiqasa bi tirs e. Zarî çûk porî xwe gewr dibin. Dê zarê xwe dimijinê çetkê, însan dibînê serxweşan dibin. Wextê musîbet û belak tê ye. Wextê ku erd hiziya li dinyayê, milet dibînê kerregêja li hev qelibiya. Va hînî tiştekî çûk e. Hewlê rê qiyametê, ezametê rê qiyametê ji wanî pir e. Got va heft nuqta tiştek bû ê î dinyayê û axretê dibe sedmê. Ferdî însanan nabîne li rû erdê. Mecalê nade û zemîn nade, wextê nade te tu bifikirî kê çi bikiye. Leno va emrê emrê Xwedê Teala re gelê misilmanan. Rê qiyametê edaleteke ser re tune. Dibe niha li dinyayê edil tune. Însanî mezlûm zilm lê bê heqî wî hatî xwarine. Yek hakim e, qadî ye, hêleke digre hêleke berde em haşa Xwedê Teala wergatine hêlê kesî nagre. Femen ye'mel mithqale zerretin xeyren yerah wemen ye'mel mithqale zerretin şerren yerah. Qas qasî mithqalî zerre xêre bikî tê xêre bînî, te rê xerab bikirî tê cezayê xwe bînî gelê misilman. Xwedê Teala rê qiyametê dibêje, Wela yezlimu rabbuke eheda Xwedê Teala zilmê li kesî nake haşa Xwedê Teala. Rê qiyametê esl û neseb tune ne. Li dinyayê divê kurê filên e, kurê bîviyê ne, va malê vê ye, va milkê vê ye û dikişîne şemşaqan jê re dike filan dike dibe derbas dike ema li cem Xwedê Teala haşa werga tune. Her kesek gor emelî xwe tiştek te xelas nake illa emelî te gelê misilman. Kurê kêrbî bibe ku emelê tê xerabî tu naflitî, kurê kêrbî bibe ku emelê tê çêbû tî biflitî gelê misilman. Rê qiyametê gelê misilmanan divê melaîkak ban dike. Dê ban dike werin kê zilmek li te kirî were hîro heqê xwe bistîne. Zilm li kê bê were heqê xwe jî îhanî zilm li te kirî heqê xwe bistîne. Divê we çaxê Pêxember aleyhî selatu weselam divê însan dixwaze heqekî îsên li bavê îsên hebe. Li dî îsên hebe, li pirî îsên hebe, li zarê îsên hebe. Wek qasa pê xelas be gelê misilmanan. Di qiyametê şehdê mezin Xwedê Teala ne. Ve kefa bîllahî şehîda. Şehdê li ser te Xwedê Teala ne. Şehdê li ser te melaîke.